Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 145. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyî serê behseke nû, behsek gelek gelek muhîm. Çi ye navê vê behsê? Dibêje Babu emrî wulatil umûrî birrifqî birreayahum ve nesîhetihim ve şefeqeti aleyhim ve nehyî an ğişşihim ve teşdîdi aleyhim ve îhmalî mesalihihim ve Wel-ğefleti anhum ve an hewaicihim. Behsek dirêj e, navê wê dirêj e. Ev bêşa hel derheqê emrê omira de, reîsa de, mîra de, sultana de, emrê wo bi çi, derheqê çi de emrê wo bê kirin, derheqê çi de bi rifqi ela reayahum. Li hemberî re'iyeta xwe, hemberî xelqê xwe, gelê xwe, miletê xwe yên bin destê we de mihrîban bin, ref bi rifq bi rifq bi nermahî tevgeriyê bikin, bi rifq muamelê bikin. We nesîhetîhim xêra we bixwazin. Nesîheta we bikin, ne ku şîreta tenê li we bike, yanî li derheqê we de nesûh bin, xêrxwaz bin, li derheqê xelqê xwe de, li gelê xwe de mirovê omer, mirovê serdest, mirovê mîr, sultan, em bijîn midûr ku çi be, li derheqê yên li bin destê xwe de ne xêrxwaz be. Patron derheqê îşçiyên xwe de, kargerên xwe de xêrxwaz be. We şefeqetê eleyhim li derheqê we de şefqet bin, bi merhamet bin, mihrîban bin. We nehyî an ğişşihim wa nexapînin. Men'o ev bêje he men'o we dikeş xapandina gelê xwe. Xapandin û xirandina gelê xwe. We teşdîdê eleyhim, himberî wan ne dijwar bin, ne şedîd bin, ne hişk bin, ne serhişk bin. We îhmalî mesalihîhim, tişta ku feyda feydê bide wa wê îhmal nekine. Yanî îhmala tişta feydê û sûdê bidin wa wê îhmal nekin. Wel ğefletê enhum ji wa ğafil nemînin, ji wa pêagah û pêxeber nemînin. Hema çi bikin bila bikin û çi halê we hebe bila yanî ez îşê min li cihê xwe de be miha ji wa nîne wê nekin. Neke we wî şivanê ku haş pezê xwe tine newelî bin. We an hewaicihim ğefletê ji mehtaciya we nekin, ku mehtaciya we bi çi ne, ku çi mehtaciya we heye, vêca wê ji bîr nekin, wê îhmal nekin. Heqeten bo yanî behsê gelek gelek muhîm e derheqê va tişta de ye. Derheq yanî himberî amira, himberî yanî emrê emr û nehyê amira, yên mîra, yên sultana, yên midûra, yên patrona. Derheqê bo de ye. Dîsa ji ayeta Quranê dest pê dike Îmamê Newewî dibêje Qal Allahu Teala Rabbil Alemîn Celle Celaluhu hûlî gotiye, Wexfid cenaheke limen ittebe'eke minel mu'minîn Ya Muhammed, ya qasdê me, ya Resûlê me, li hemberî wa kesê ku bîn tabi'ên te, bîn ummeta te ji mu'mina, hemberî wa Çengê xwe nizm bike, çengê xwe nivz bike. Weke teyrîk bî dayîk. Wekî teyrê em bijî şahîn, bazêh, teyrê welî qewî. Vêca çawa li hemberî fehkên xwe, çîçkên xwe çengê xwe nizm dike, welî hemberî mumina ew muminê ku bîn tabi'ê te, welî ji we re nefsbiçûk be û welî we re hîmaya we bike, we biparêze, zerar nekî we. Û wa bê xebin sêhka cengê xwe da. Ev ayet xelas, ayetek de Innallahe ye'muru bil edli wel ihsani ve îta'i zil qurba ve yenha anil fehşa'i wel munkeri wel beg'i ye'izukum le'allekum tezekkerûn. Bêguman Xwedê emir dike. Bi çi emir dike? Bil edlî. Emrê edaletê dike. Adil bin hemberî yên bin destê xwe de, hemberî mirovan. Wel ihsanî. Emrê îhsanê qenciyê dike. Qencîker bin himberê însana, yên bin destê hewe de, yên hûn îdare dikî. We îtaî zil qurba, qenciyê, başiyê bi eqrebayê xwe re bikin. Tişta ku îmkanê hewe hebe bi eqrebayê xwe re parva bikin. We yenha anil fehşayî, Xwedê men'a hewe dikiş heyasiziyê, bêfihêtiyê, tişta kirêt, tişta ku ne babetê hewe, ne babetê însaniyetê, Xwedê men'a hewe dikiş vê, wel munkerî, tişta ku ne babetê eqlê kamil, eqlê selîm û dînê heq, jê re dibêjin munker, Men'a heweş vê dike, wel bexyî men'a heweş zilmê dike, ji neheqiyê dike, ya'izukum Xwedê hûlî şîreta li hewe dike, we'zê li hewe dike, le'ellekum tezekkerûn belkî dawe ku hûn bê hûn ser hişê xwe ve bêyî, hûn dersê û îbretê ji vo bigirî. Me ayetên Quranê xwendin, em hatin hedîsên Pêxemberê Xwedê aleyhîssalatu wesselam derheqê vê mijarê de, hedîsa 653. Ve an Îbnî Umera radiyallahu anhuma qal, ji Îbnî Umer, Abdullahê kurê Umer hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûlî digot, digota çi? Kullukum ra'in ve kullukum mes'ulun an ra'iyetihi. Hûn her yekê ji hewe şivan e û her yekê ji hewe berpirsyar e ji pazê xwe. Yanî mana paz yanî her yekê ji hewe weke şivanekê ye û yên bin destê wî de weke pazê wî ye û hûn berpirsyarî, hûn mes'ûlî ji pazê xwe. Bica şîrove dike Pêxemberê Xwedê îzah dike, dibêje El îmamu ra'in we mes'ulun an ra'iyetihi. Reîsê dewletê, îmam jê re dibêje reîsê dewletê, sultan, mîr, şivan e û ew berpirsyar e ji pazê xwe yanî ji ra'iyeta yanî ji xelqê xwe, ji ra'iyeta xwe. We reculu ra'in fi ehlihi we mes'ulun an ra'iyetihi. Zelam, mêr, Li nav ehlê mala xwe de şivan e, şivanê ehlê mala xwe ye, jin û zarokê xwe ye, we mes'ûlun an re'iyetihî, berpirsyar e ji re'iyeta xwe, ji jin û zarokê xwe, ji mehtaciyê wa û ji qenciyê derheqê wa de, xwe vedana ji neheqiyê, ji zilmê, berpirsyar e ji wa. Wel-mer'etu ra'iyetun fî beytî zewciha we mes'ûletun an re'iyetiha. Jinik, em jî kevaniya malê, Ew jî şivanê mala mêrê xwe ye. Şivanê zarokê xwe ye. Mala keda mêrê xwe, mal yanî mala xaniyê mêrê xwe ye. We mes'ûletun an re'iyetiha, ew jî mes'ûl e, berpirsyar e ji pazê xwe ku yanî mala mêrê xwe û zarokê xwe û ji mêrê xwe bi xwe. Wel xadîm û xizmetkar, em bijî îşçî, em bijî yanî xizmetkarê malkê de, ra'in fî malî seyyidîhî we mes'ûlun an re'iyetî, ew jî nav malê patronê xwe de an efendiyê xwe de, ew jî şivan e û berpirsyar e, tişta ku bin destê wî de berpirsyar e, şiwa, mes'ûlê şiwa ye. We kullukum ra'in, Bi kurtanî, dîsa pêxemberê xwe dek tekrar dike, bi kurtasî, bi kurtanî, hûn her yekê şewe şivanî, şivan e, we mes'ûlun an re'iyetihî, berpirsyar e, mes'ûl e ji tişta bin emrê wî de. Muttefequn eleyh, ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine cih danê kitêba xwe de. Hedîsa 654 ê. We an Ebî Ye'la, Me'qil ibn Yesar qa radiyallahu anhu qal, Ji Ebû Ye'la Me'qilê kurê Yesar, Xwedê jê razî be, hatiye neqilkirin dibêje, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji Pêxemberê Xwedê seh kir, hûlî digot, Ma min ebdin yester'îhillahu re'iyeten yemûtu yewme yemûtu ve huwe gâşûn li re'iyetihi îlla harramallahu aleyhil cennete. Ma min ebdin yester'ihillahu re'iyeten. Ebdik tinîne, ebdikê Xwedê tinîne ku Xwedê tiştik kiribî bin emrê wî de. Weke em bêjî ew kiribî berpirsyarê ji tiştekê. Ew kiribî şivanek ser tiştekê. Ser em bêjî paz, ser em bêjî malê yekê yan hin însan bin emrê wî de hebe. Wê heş ku ev hedîsa ji beriya wê de jî derbas bî. Yanî tiştê Xwedê kirî kirî bin emrê wî de û teslîmî wî kirî, spartî wî, vêca yemûtû, yewme yemûtû, roja miriye bimire, wehuwe ğaşun li re'iyetî, vêca xiyanetî li derheqê re'iyeta xwe de kiribe. Yên bin emrê wî de, bin îdara wî de, veca xiyanetî li derheqê we de kiribe, îlla harramallahu aleyhil cennete mutlaqa ve mutlaqa Xwedê cennet li wî heram kiriye. Em bijî mese mielme, em jî xoce ye, profesor e an mielme, telebên wî emanetê wî ne. Lazim e xwe ji xwe re biêşîne. Xwe ji xwe re biêşîne da qeno feydê bide wa ew spehî perwerde bibin. Welhasil xweyê malekê, xweyê yanî em bîjî hin çi zî ruh, çi jîndar, çi nejîndar welhasil çi bin emrê ma de be lazim mû berpirsiyarê ji we wextê mû xiyanetî bi wa tişta re kiriye Cennet ser ma heram dibe Xwedê me muhafaza bike înşallah me neke ji wa Muttefequn aleyh ev hedîsa Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine rîwayet kirine. Ve fî rîwayetin rîwayetek di de hûrî hatiye felem yehutha bi nushihî lem yecid raîhetel cennetî heke ew tiştê ku bin emrê wî de bin îdara wî de veca ew bî şivan ser wa hemya îhata neke necevîne bin xêrxwaziya xwe de. Bi xêrxwaziya xwe wa hemiya îhata neke, yanî xêra we bixwaze, feyda we bixwaze û ji bo vê qasê bişixule, heke heke vê neke, lem yecid raîhetel cennetî, bêhna cinnetê jî seh nake ew. Bêhna cinnetê hal ev e, ji 500 sala ji dûr bêhna cinnetê tê, ew bêhna cinnetê jî seh nake, nîzîk cinnetê nabe. Ve fî rîwayetin li Muslimin, vêca rîwayetek dî ya Muslim de dibêje ma mîn emîrin yelî umûrel muslimîne, heke emîrik, mîrik, îdara mumina bi xwe girtibe, reîsiya, reîsetiya îdara mumina bi xwe girtibe, thumme la yeçhedû lehum, piştîngê xwe ji wan re neêşîne, xwe li ber wan de neêşîne, ve yensehû lehum, xêrxwaziyê li derheqê wan de neke, xêra wan nexwaze, Tişolî bike, îlla lem yedxul me'ehumul cennete, qet'îyen bi wan re naçin cennetê. Ew ê biçin cennetê, lê ew, ew mîrê wa, ew ê omirê ser serê wa, ew bi wan re naçin cennetê. Belê, em guhayê hedîsa 655 ê. Maşallah em rêva diçî, yanî bi lez diçî. Ve an Aîşete radiyallahu anha ji diya me Aîşe Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin qalet dibêje, Semi'tu Rasûlallahi yeqûl, Min ji pêxemberê Xwedê seh kir digota, Fî beytî hâzâ, ah li vê mala min de, li vê oda min de pêxemberê Xwedê min jê seh kir hûrî digota, Allahümme men weliye min emrî ummetî şey'en feşeqqa aleyhim feşquq aleyhî we men weliye min emrî ummetî şey'en ferefeqe bihim ferfuq bihî. Allahım ya Rabbî, yani Peygamber xwe dan, ya Rabbî men weliye min emrî ummetî şey'en derheqê ummeta min de kesê tişt bi xwe girtibe, yanî tişt bi xwe girtibe, tişt kel bibin emrê wî de derheqê ummeta min de, vica feşeqe aleyhim. Yanî em bijî mesûliyet yetkîkek, em bijî selahiyetek kel bi destê wî de, vica zehmetiyê ji ummeta min re dertêxe. Rehet, yanî îşê wa hêsan nagire, îşê wa rehet nagire, sivi nagire, giran digire, zehmet digire, wa diêşîne. Ha, feş. Feşfuq nexêr feşeqe aleyhim feşeqe aleyhim feşquq aleyhi ha wa giran digire û meşeqetê derheqê we dertîne zehmetê derheqê we dertîne ti jî îşê wî zehmet bêxe ti jî rifqê û mulayemetê pê re neke we men weliye min emrî ummetî şey'en kesê ku tiştik ji ya ummeta min bi xwe girtbe mesûliyetê bi xwe girt bi derheqê ummeta min de fe refeqe bihim veca Ji we re şefqet û mîhrîban û merhemet be, îşê we sivik bigire ji we re, alîkariya we bike, bi destê we re bigire, ferfuq bihî, ti jî rifq û mulayemetê û hilmê bi wî re bike ya Rabbî. Ti jî bi mîhrîbaniyê û merhemetê bi wî re bike ya Rabbî. Pêxemberê Xwedê holî dua kir. Pêxemberê Xwedê, Rewahu Muslim, ev hedîse he Muslim neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, hedîsa 656 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, gotiye, Qale Rasûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, Pêxemberê Xwedê aleyhi selam hûrî gotiye, Kanet benû Îsraîle tesûsuhumul enbiyâ'u. Heçî Benî Îsraîl bîn, qewmê Îsra Benî Îsraîl ya, omirên wa, sultanên wa hemî pêxember bîn. Kullema heleke nebiyyun, çiqo pêxemberek emrê Xwedê bikira bimira, xelefehu nebiyyun. Nebîkê de pêxemberek de diça dewsa wî, keta dewsa wî de. Yanî ew mirê we hemî pêxember bîn. Ve innehu la nebiyye ba'dî. Bêje lê belê piştî min pêxember tinîne. Pêxemberê axirê zemîn ez im, piştî min pêxember tinîne. Ve seyekûnu ba'dî xulefâ'u. Piştî me xelîfeyê bêne. Yanî xelîfên min ê bêne. Yê bin reîsên hev e. Feyekthurûne vija ew ê gel bin, yê ne yek bi, yê gel bin. Yanî gelek mesela yê bibin talibê saltanatê, yê bibin talibê xîlafetê, yê bije em ê misilmana sewq û îdare bikî, îdare bikî. Qalû vija gotin ya Resûlallah fema te'mûrûna em ê çi bikî? Yanî veca piştî te pêxember tinîn in, ne masûm in û veca xelîfeyê hebin, veca gelkê bin talibên xîlafetê, carkê de gelkê bibin, yê bêje em ê jî bi xelîfe. Qale, veca tu çi emrê me dikî, tu çi tewsiyê li me dikî ya Resûlê Xwedê? Pêxemberê Xwedê hûrî got, Ewfû bi bey'atil ewwelî fel ewwel. Hewa ewwil sûz da bi kê? Bila ew bibe xelîfe hewa, bila ew bibe amir reîs serserê hewa. Ha, piştî hingê kî bê ew piştî wî, piştî ew mir çû nîko. Yanî bey'ato di diwa nekin, di sûzê nedin di diwa bi yek yek deverê de, yek carê de sûzê nedin di diwa. A'tuhum heqehum, hûn heqê we sibehî pey bînin, wes'elullahe lezî lekum. Tişta ku heqê hewe ji Xwedê bixwazin. Bijîn ya Rabbî Te yanî heqê me bila ev e he, heqê me bidin me. Yanî heqê xwe hûn heqê we pey bînin, ew heqê heweş pey anîn pey anîn, pey nanîn isyana we nekin. Pêş pêşberê we ranabin û ber we serê xwe bilind ne yanî isyanê nekin çimku yê bi qargaşe û fitne li nav ummetê de fe innallahe saîluhum amma ster'uhum ew emanetê ku Xwedê dayî we û ê xistî bin destê we de Xwedê hesabê we Hesabê wî emanetê ji we bixwaze. Hûn wezîfa xwe pey bînin, lê belê heqê hewe Xwedê ji we bistîne. Hedîsa 657. Ve an Aîz ibn Amr radiyallahu anhu, Ji Aîzê kurê Amr hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Dexele ala Ubeydillah ibn Ziyad, çû huzûra Ubeydullahê kurê Ziyad. Ev kî ye Ubeydullahê kurê Ziyad? Qumandarê Emewiya bî. Qumandarê Emewiya bî, dewleta Emewiya veca insan ne yanî zalim bî, ne baş bî. Feqale lehu. Veca Aezê kurê Amr Hûlîş Ubeydullah re got, Ey buneyye, lawikê min, kurkê min. Malûme ew sehabî bî, Aezê kurê Amr sehabî bî, ew ê din ne sehabî bî. Got, Ya kurkê min, înnî semi'tu Resûlallahi yeqûl, min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûlî digota, Înne şerre ri'aî El-Hutametu, neqençtirê hukimdara yên omira û yên xudan selahiyeta ew ên ku zalim in, ew ên ku neheqiyê li insana dikin, insana jê bededî, heq û huqûqê we jê bededî dîne, ew in. Fe iyyake en tekune minhum, nebiya tu şiwa bî, xwe neke şiwa, êmanet, şîreta min li te, Qewîtiya min li te, tu neşiwa bî, tu xwe neke şiwa, tu adil be. Hedîsa 658. Ve an Ebî Meryem el-Ezdî radiyallahu anhu ji Ebû Emrê Ebû Meryemê Ezdî hate neqilkirin, ennehu qale li Muawiyete, ewî ji Muawiye re hûlî gotiye. Muawiye kî bî? Reîsê dewleta Emewiya. Reîsê we ewil yanî mîrê ewil yê dewleta Emewiya Muawiye bî. Dibêje, Semi'tu Resûlallahi yeqûl, Ebû Ebû Meryem el-Ezdî dibêje ji Muawiye re dibêje, Min ji pêxemberê Xwedê seh kir hûrî digota, Men wellahu şey'en min umûril muslimîn, vêca kesê Xwedê îşik yê mumina kir bi destê wî de, yanî selahiyetê ya derheqê mumina de, misilmana de kir bi destê wî de, fehtecebe dûne hacetihim, vêca ew xwe veşîre ji ber mehtaciyê we. Yanî mehtaciyê we pey neyne, vêca destê we jî nekiyê, nekaribin muraceata halê xwe li ber we bikin. We xelletihim we feqrihim, mehtaciya we û kêm û kasê we, feqiriya we Yanî pey neyne, ji holê raneke, veca xwe ji ber wo veşîre. Yanî nehê ew nekobin muracata halê xwe, vî halê xwe ber wî bikin, Ihteceballahu dûne hacetihi we xelletihi we feqrihi yewmel qiyameti, roja qiyametê Xwedê jî himberî mehtaciya wî û kêm û kasê wî, feqîriya wî. Xwedê jê xwe veşîre. Yanî Xwedê xwe şanî wî nade û vo vo kêm û kasê wî, mehtaciya wî, feqîriya wî ji holê re nake, mehtaciya wî nayîne cih. Fece'ele Muawiyetu reculen ala hewaicin nas, piştî vê hedîse he Muawiye zelamik wezîfedar kir, zelamik görew daye, wezîfe daye, got li nav însanan de bigerî ka mehtaciya kê heye, guhê xwe bide wa, bîne Bîne ji min re diqene ez û mehtacî we pey bînim. Rewahu Ebû Dawûd we Tirmizî. Ev hedîse he Ebû Dawûd û Tirmizî neqil kirine. Xwişk û birên delal bila vedê bisekine. Dîsa rica min ji hewe heke keyfa hewe ji va vîdeoyê me re bê, va dersê me re bê kêm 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 50 Û bikin abone qenala me. Kê bikin abone youtube qenala me hûn bi xwe jî bibin abone yanî bin vîdeoyê re abone ol welî bişkûkî welî wê de heye hûn bi xwe bin abone bedewa belaş e pere mere tê de nînin ücret tê de nînin ücreta wê manewî ye û yanî hûn tewsiye bikî hewa ücreta wê pey aniye û hûn heger hûn tewsiye bikî însan îstîfade jê bikin xêr ji hewe re jî yê bê. Hûn ê bî şîrîka xêra va dersên he. Heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.